Êş û azara derbiderên Efrîna Rojavayê Kurdistanê li kampên derdora Helebê anku li Şehbayê derbasî sala xwe ya duyem dibin. Hîn jî hêsantirîn pêdiviyên rojane ji wan re nehatine dabînkirin. Li gor şopandina Dezgeha Arkê ji rewşa derbiderên Efrînê li Şehbayê ku desthilatdariya PYD'ê li ser qedexekirin û nehiştina derbideran ji derketina ji kampan de rijd û berdewam in. Ne rê didin ku berê xwe bidin taxên Kurdan li Helebê wekû Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, ne jî dihêlin kesên dixwazin vegerin herêma xwe an ku Efrînê vegerin ser mal û milkên xwe. Jêderên ji kampan tekez dikin ku derbider ji hêsantirîn mafên jiyana birûmet wekû dabînkirina pêdiviyên rojane, tenduristî, jiyanî, civakî bêpar in. Lê li hember de grûpên çekdar û malbatên wan di malên wan derbederan de li herêma Efrînê di xêr û bêrê de dijîn ku ji destpêka operasyona leşkerî ya Tirkiyê bi dehê hezaran ji malbatên Ereb ji herêmên cuda cuda yên Sûriyê berê xwe dabûn Efrînê û mal û milk ji zevî û dukan, otombêl û kargahên wan Kurdan ji xwe re talan kirine û destê xwe danîne ser. Operasyona Tirkiyê li gel grûpên çekdar di 21 ê Çileya sala 2018 an dest pê kir. Di encamê de bi dehê hezaran ji Kurdên resen berê xwe dane derveyî herêmê. Li derdora Helebê berpirsên PYD'ê kon û çadir ji wan re vedan û kamp damezrandin. Jêderên nefermî dibêjin hejmara welatiyên Efrînê derdora milyonek kes bû. Lê niha du sêyek anku du tult ji şêniyên herêmê niha li Efrînê nemane. Bi tenê sêyekek maye, wate Kurd di warê xwe de bûne kêmanî. Ji wê demê ve prosaya guhertina demografiya herêmê li dar e û Ereb bi karwanan têne bicîkirin. Hîn jî çarenivîsa Kurdên resen yên derbider ne diyar e ku çend sal li ser mana wan di nava konan de dê derbas bibin û jiyana xwe li wan deran dûr ji warên xwe biborînin.